وەکی ئیرۆ 21 نیسانê ji sala 2015 qehremanekî ji pêşmergeyên leşkerê roj bi navê Remadan Hisî giyanê xwe di ber parastina xak û miletê Kurdistanê de û rûbirûbûna terorîstên serdemê Daeş kira qurbanî û şehîd bû. Pêşmergeyê şehîd Remadan Fêsal İbrahîm Hisî li gundê Xirabajar yê li devera aliyan Rojavayê Kurdistanê di 15 meha yekê sala 1997 de ji dayîk bûye û cihê xwe di nava lîwayê yekê ji focê sisiyan yê leşkerê roj de digirt. Jiyana malbata şehîd Remadan tevêş û azar û nexweşî bûn. ji ber kêmbûna derfetên kar û dabînkirina jiyana rojana beriya şoreşê. Berê xwe dabûna gundewarê Şamê li devera Kiswê nişte jî bûn. Li Kiswê şehîd Remadan xwendina xwe ya seretayî li dibistana Nîhat Salha sala 2003 ta sala 2009 temam kir. Piştre xwendina xwe ya amadayî berdewam kir. Li ji ber rewşa ku li Şamê peyda bû. Sala 2011 û destpêkirina şoreşa Sûriyê şehîd Hisî nikarîbû xwendina xwe berdewam bike. Hewla revandina wî jî jariyê grûpên çekdar ve hate kirin. Bavê şehîd yek ji wan Kurdperwer û xebatkarên rêbaza Barzaniyê nemire. Dema ku rewş li Şamê xirabû, her du zarokên xwe Remadan û birayê wî yê mezin Ibrahîm şiyandina Qamişlo. Ji Qamişlo bi qaçaxî berê xwedana Herêma Kurdistanê piştî ku leşkerê roj hate damezrandin di destpêka sala 2013 de her du birayan navê xwe tomar kirin. Lêxolên leşkerê roj دوێ demê de hatibûn rawestandin. Ta ku di 26 meha dehan ji sala 2014 de tevlî xola şeşan li Benslawa li Hewlêrê bûn. Berî wê jî birayê wî İbrahîm tevlî refên pêşmergeyê roj bûbû. Gunha jî cihê xwe wek mulazim têde digire. Piştî ku rahînan û xola xwe bi dawî anîn, berê xwe da berayên şer ku di wê demê de şer di hemî berayan de li ser sînorê başûrê Kurdistanê di rûbirûbûna Daişa terorîst de vêxistî bû. Li gel hevalên xwe tevlî şer û berevaniyê di ber Kurdistanê de bû. Şehîd Remadan Hisî beşdarî di şerê rizgarkirina deverên Herdan, Tilşebek, devera Şingalê zor avade kir. Piştre berê wî û hevalê wî kete deverên Elhelûm, Bîrlihil û Xerayc. Mehekê navbera Hilûm û bendava İskî Musul de ma. Ta ku proseya rizgarkirina bendava İskî Musul, Tilrîm, Tildeheb, Şendoxa dest pê kir. Beşdariyeke qehreman li gel hevalê xwe tomar kirin. Da ku piştre salekê li Tilrîm karê xwe berdewam bike. Şehîd Remadan Hisî li beraya Sehlil Malih li gundê Herdan di şerê rûbirûbûna Daişê de roja 21 meha Nîsana 2015 şehîd bû. Tevlî zincîra pakrewanên leşkerê roj bû. Pêşmergeyên ku destan bi qehremaniya xwe tomar kirin. Bi beşdariyeke berfireh ji cemawer û endam û alîgirên PDKSê û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û heval û serkirdeyên wî yên leşkerê roj li kampa Gewregoskiya penaberên Rojavayê Kurdistanê bi xak hat spartin. Daeş hat ji nav birin, heşda şabî jî şikest. Beramberî wê pêşmergeyên Kurdistanê û leşkerê roj serkeftin bi dest ve anîn. Alî Umar